Ev der podcasta Xwebûnê ye. Ez Doktor Sedat Ulugan a. Ez ê ji we re behsa nexweşiyên gelemperî ên dîrokê de bêtir yên Kurdistanê bikim îro. Çawa tê zanîn ku dîroka vîrusan wek dîroka mirovahiyê kevn e. Ji xuliqandina dinyayê heya roja îro vîrus li ser rûyê erdê hebûn û çawa em dibînin îro jî hene û wek Covid 19 ku di dinyayê de îro her kes di malên wan de xweniyê wan de heps kirine. Vêca dema tu dinihêrî yekem vakaya yanî em bêjin nexweşiya gelemperî ku li Kurdistanê belav bûye erebî ku dibêjin taûn navê wî tirkî dibêjin veba û kurdî jî ku vebayê re dibêjin çavqulkê nexweşiyeke pir pir giran û ji mirovan kişiyaye mirovan wî şeklî berdewam kiriye. Yekem tu dema dîrokê em dinihêrin sala 560 wê demê de derdikeve holê û tevahiya erdnîgariya Îslamê, dewleta Îslamî ya wê herê wê dûnemê em bêjin dema xelîfa xelîfeyên Îslamê de bi hezaran mirov ji ber vê nexweşiyê can didin. Her wiha tu lê dinihêrî dîsa di salên destpêka sedsala hezarî de nexweşiya webayê careke din derdikeve holê û vê bêtir li erdnîgariya Kurdistanê û Anatolyayê belav dibe, dîsa ji ber vê nexweşiyê bi hezaran mirov can didin. Di salên 1200 de bêtir ev nexweşî li Ewropayê rû dide, bêtir nexweşiya kolerayê, eşê kolera dibêjim, nexweşiya webayê careke din. Lê wê demê bêtir li Kurdistan û li Anatolyayê him mîrektiyên Kurdên wê demê û him jî dewleta Selçûkî ku hê Osmanî nû nû di wir hakimiyet saz dikirin, wan têgeha karantînayê baş dizanibûn û ev bi kar anîn û karantîna pêk anîn û ji vê nexweşiyê van salan xilas bû. Helbet li Ewropayê di van salan de bi hezaran mirov mirin û li Ewropayê bêtir Xiristiyana ji ber vê nexweşiyê Cihû yanî Yahûdî tawanbar dikirin û bajarên wek Mulhouse, Basel, Hamburg yanî bajarên Fransa û Almanyayê bi hezaran Cihû hatin kuştin. Yanî nexweşiyê encameke wiha sosyolojîk jî derxist holê. Di salên 1600 de li Kurdistanê careke din dîsa weba û kolera dest pê dike û bêtir weba wê ku wê demê hê kolerayê em bêjin tam nas nakin. Evliya Çelebî behsê dike divê ku hin mirov ji ber vê nexweşiyê zimanê wan reş dibû, serê wan diwerimî dibû wek kundirên Edenê. Yanî tabîra Evliya Çelebî ev e ku Evliya Çelebî di wan salan de li erdnîgariya Kurdistanê jî geriyaye cîh û cîh rastî vê nexweşiyê hatiye, nexweşiya webayê. Di salên 1800 kolera dest pê dike bêtir û kolera di sala 1850 û 1860 bêtir li Anatolyayê û Kurdistanê kolera heye. Kolera bêtir bajarên Kurdistanê wek Qers, Erzirom, Agirî û Wanê bi bandor dibe. Di van salan de sîxurekî Îngilîzî li Kurdistanê gerekî pêk tîne. Di vê gerê de jî rastî ku hema hema bêje bi sedan waqayên kolerayê hene ku wê demê yekem car Ewropayê ji bo ku kolera negihîje Ewropayê di erdnîgariya Osmanî û erdnîgariya Kurdistanê de hin tedbîr girtine. Ev tedbîr çi ne? Yekem hin bijîşkên xwe şandine vê erdnîgariyê, şandine. Erdnîgariya dewleta Osmanî ku li wir bi kolerayê re şer bikin, kolerayê bidin sekinandin da ku kolera negihîje sînorê Ewropa, li Ewropayê jî belav nebe. Eva tedbîra yekem. Ya duyem, van salan de bilî vî nexweşiyên din jî li Kurdistanê can, mirov ji ber wan nexweşiya can didin. Yek ji wan nexweşiya avik dibêjin çavik yanî su çiçeği Tirkiya wî ji ber wî bêtir zar û zarok dimirin û wekî du nîsa sorik heye sorik ku dibêjin kizamik di van salan de pir ew e. Di van salan de weba di salên 1800 de li Kurdistanê êdî hêdî hêdî bandora xwe wenda dike yanî wek zêde bandor nake. Em çawa dizanin di sala 1865an de li hemberî çiyayê xwe li hemberî Kozanoğluyan li çiyayê Sîsê li çiyayê Kozanê herêma Edenê şerek diqewime li navbera dewleta Osmanî û eşîra Kozanoğluyan. Wê demê bi nêzî 400 hev 500 hev leşkerên Kurd jî yên bijare dişînin wir bi Serektiya di bin serektiya Sürmeli Mehmet Paşa, Sürmeli Mehmet Paşa neviyê Îshaq Paşayê ba çêkerê Qesra Îshaq Paşa ye. Malbateke xanedaneke Kurd e. Di bin emrê Sürmeli Mehmet Paşa de 400 hev Şervanên bijarte yên eşîran diçin herêma şer û di nav wan de dengbêjê me yê dengbêjê Kurd ê efsanevî Evdalê Zeynikê jî heye. Li wir ji ber şer zêdetir, bêtir ji ber kolerayê ev 400 hev ji wan çend hev tenê sax dilifitin yê din hemû tev dimirin tevahiya Surmelî Memed Paşa wa. Evdalê Zeynikê ji vê ku ew ê kolerayê sax difilite ku Kurd ji kolerayê re jî dibêjin qolerek û hin deveran jî jê re dibêjin hêtereş. Jê xilas dibe û vedigere herêmê. Wekî din di 1903an de li herêma Serhedê bêtir li devdora Milazgirê Erdhejek çêdibe, erdhejeke pir mezin çêdibe û ji ber erdhejê bi sedan mirov jiyana xwe dest didin. Lê piştî erdhejê dîsa nexweşiya kolerayê dest pê dike, bêtir bajarên wek Milazgir, Kop, Mûş, Bitlîs, Sêrt, Patnos, Erdîş vê herêmê bandor dike. Ji ber vê kolerayê dîsa bi sedan mirov dimirin. Hin ciya dibêjin bi hezaran wisa dibêjin. Lê arşîva Osmanî de ema tu dinihêrî dibê bi sedan yani em bêjin 400 yan jî 500 mirov wefat kiriye. Lê ew ne reqemên sahî ne. Ji ber ku ev hejmar îhtimalek mezin bi hezaran bûye wê demê. Heya Sultan Abdulhamîd wê demê nameyekî dişîne bi ji waliyê Bîtlîsê re divê êdî dev ji gel berdin wan nikaribin pêşiya wê nexweşiyê ger ku nikaribin bigirin tenê hewl bidin alayên Hemîdiyê xilas bikin ji ber ku ew ji bo me leşker in, şerek derbikeve divê me re leşker lazim bin. Lê ev kolera jî çend sal şûnde ji ber xwe êdî diqede xilas dibe. Di salên 1920 li Kurdistanê nexweşiyeke nû peyda dibe ku berî jî hebû lê pir bandor nebû. Îhtimalek mezin wan sala da wek mutasyon derbas kiriye jê re dibêjin tîfus. Tîfus dest pê dike. Tîfus bêtir girtiyên Hepisxaneyên li Kurdistanê bandor dike û ji ber vê nexweşî bêtir girtî û mehkûmên di zîndanê de jiyana xwe dest didin. Heya em bibêjin girtiyên di hepsa Diyarbekirê yên ji ber serhildana Şêx Seîd û hepisxaneyên muxtelîf de nîvê zaf ji ber vê nexweşiyê can didin. Dîsa 1930 de tîfus heye, kolera jî heye û wê van salan werem jî dest pê dike ku nexweşiya weremê heya salên çilî berdewam dike. Dîsa li Kurdistanê bi hezaran mirov ji ber vê nexweşiyê werem û tîfusê. Jiyana xwe dest didin. Hepsa Edenê de girtiyên hepsa Edenê bêtir serhildêrên şoreşa Agirî bûn. 1000 hev bûn ji wî hezarî çawa behsê dikin wek 800 hevê wî ji ber nexweşiya tîfusê di hepsxanê de jiyana xwe dest didin. Her wiha di salên çilî û bigire heya salên şêstî li Kurdistanê çend nexweşiyê din jî hene dîsa bêtir ji bo zaroka problemin ev nexweşî wek sorik dibêjin, wek çocuk felcî dibêjin, nexweşiyên wî şeklî yanî em bêjin di sal navbera salê 1040 û şêstî de yên Kurdistanê zarokên ku hatine dinê ji wan pêncan dudu jiyanê mane. Yê din hemû ji ber van nexweşiyên gelemperî can dane. Û bo guhdariya we spas dikim.